Çawanan hevalan bicî ez kirmeka xweşkokim ya herdem şîretan diket. Şîreta evrû û pîçekê ya nexweş e bo min. Behsê didanê kirmî diket. Lê ev e hizra derhênerî ye. Şîreta evrû paqijkirina didana ye. Da guhdariyê lê bike. Hevalên xweştivî, hişyar be firçê xwe bi avê ter neke. Berî tu hevîr didanî bike ser. Çunkî firçê zuha 67 sedê reşatiyê li ser didanê radiket. Hevalên min, we çi nîne? Dê baş e. Careka dî di hevdu bînîn. Lê basî didanan ha. Xatira hev.